Dema ku em bizîvirin civaka xwezayî, dema em bizîvirin em bêjin usûr el bîdaiye, dema tu behsa wê mijarê dikî rastî me didît li wê demê de li wî cihî meselen jinê ê hanî em bêjin di wir de meselen edalet dimeşandî, wekhevî dimeşandî meselen navber her kesî de li her derê li her cihê û di heman demê de meselen em bêjin wê ê hanî ew civaka bi rêve dibirî, wê ê hanî ew em bêjin klanek û qebîleyê li derdorê xwe kom dikirî meselen bi rêbazekî ku em bêjin Ew kesana li dorê xwe kom dikirin meselen em bêjin îktîşafatê xwe hebûn meselen ziraetên ku tiştin em bêjin vî rêbazî tiba xwezayî yê hanî ku em bêjin canê xwe dikire fedayî destpêkê de çawa em bêjin meselen ji bo em bêjin ku di destpêkê de çawa ji bo ku derman li ser kesekî biceribîne li xwe diceriban meselen yanî diyar dikir di vê derê de ku heta mirinê jî dikare meselen em bêjin ji bo ku tiştê hanî bixwaze pêk bîne ji bo ku em bêjin zirarê nedê ti kesî meselen Ew dermana, ew tiştê xwezayî meselen ser xwe diceribandin meselen ew dawî de piştî ku em bêjin yanî di belkî di encamê wê dermanê de bimrê jî ema dawî de demê ku tişek nedibû pişt re li ser kesên derdorê xwe diceriband pişt re didane wana. Yanî bi rengekî em bêjin baş bi rengekî em bêjin ku tê de wekhevî û edalet hebû ew jiyana li wê derê de bi rê ve dibir. Lê di heman demê de meselen. Piştî em bêjin sîstema desthilatdar, piştî em bêjin zihniyeta zikurî ya ku xwe li ser em bêjin li jil ferz kir ya ku xwe li ser hemû civakê û malbatan ferz kir. Lê em dikarin bêjin tiştê hanî yanî dema destpêkê de ku çawa dayik xwedavend bû, çawa jin xwedavend bû, ew tişta tam tersî wê zîvirî bû ku bû kole, bû ne tiştek û bû ew jina hanî ku tenê karê malê bike, ew jina hanî tenê ku cihê xwe di malê de bigire jî bîtir Tiştek ji mafê we tiştekî de nîne. Lê piştî em dikarin bêjin meselen eynî di dema sîstema sîstema rejîma Behs de jî eynî vî rengî bû. Yanî mafê xwe di karkirinê de tune bû, di mafê xwe di ku di biryara biryarekê de bigire tune bû, di hundir berlemana de an di hundir meclisan de di ewa de meselen mafê xwe di vî alî de qet tune bû. Ji xwe em bêjin eynî ew pêkhateyên hanî ku di hundir Sûrî de jiyan dikirin ew xwe ew ew pêkhatana bi xwe jî parçe bûn. Yanî em bêjin ferq ferq û cudahî dikete navber we kesayetana jî. Li kêlek wî meselen em bêjin pişt re Cebhet Nasra hat, em bêjin Cêş El Hurre û di heman dewê de dema dawî de DAIŞ bû meselen. Ji xwe her kesek dizanî hovîtiya DAIŞ bi çi rengî bû ku di bin navî ol de ol qirêj kirin, ol em bêjin teşwîh kirin, reş kirin. Ola ku em nas dikin ola Hezret Muhemed e, em dizanin ne olekî bi vî rengî ye. Piştî teşwîh kirin, piştî ew ola reş kirin lê xwestin bi rêbazekî ku hîn ew ew jina ku berê di hundir mal de berê mafê xwe tişekî tine xwestin hîn di bin wê ebê reş kin. Dibin ew ê kin ku ne sufetî xwe bixewinê, ne destî xwe bixewinê, ne derîk xwe bixewinê. Xwestin bi rêbazekî em bêjin bi vî rengî wê hîn zêdetir zextê li ser bikin, hîn zêdetir wê em bêjin bixînin yanî. Lê pişt re em bêjin Quwat Sûriye Demokratiyê bi saya YPG û YPJ em bêjin şoreşeke li vê derê hate çêkirin. Em dibêjin şoreşa Rojava ku pêşektiya jin de hate çêkirin. Ew jî ji xwe Em di vê derê de tiştê hin li ber çav e ku em dibînin rastî wek ronayiyekî bû. Wek em bêjin yanî ronayiyekî bû ku êdî em bêjin ji ew şewqa da her jinekê da her kesekî ku bikaribe rastî êdî ji mal derkeve ew ew jî di mafê xwe di her derê de heye ew jî bikaribe rastî kar bike tişt bike. Yanî derfetekî pirî mezin bû rastî ji me re hate avakirin ku em bikaribin êdî yanî ji mal derkevin. Em nebin ew jina hanî malê ye, em nebin ew jina hanî kole ji sîstemekî desthilatdar re ji Zihniyetekî ku em bêjin zikurî emrî xwe 5000 sal e, em nebin kole ji malbatekî re ji ti kesa re. Yanî derfetekî pirî mezin hat avakirin, rêveberiyekî xweser hate avankirin. Li kêlek wî mesela ewqas sazî, dezgeh em bêjin fermî mesela hatine vekirin. Yanî tiştê hanî bala me dikişîne ku jinê tê de di her derê de cihê xwe girt. Di her derê de mesela mafê xwe hebû, sîstemê hevseroketî de mesela di karên wekî dinê de bi hemû rengan mesela cih di va kara de girt û em bêjin Karê xwe heta rojê îro dike ye meselen. Yanî derfetekî rastî pirî mezin bû heta ku em bêjin va tişta hate pêk yanî pêk anîn. Belkî em em bêjin meselen ne her jinek nika heta na derneketê me her jinek azad nekirê meselen em bêjin em hîn negihîştine ew astê hanî ku em dixwazin rastî ku em bikaribin jinê azad bikin çimku gotinekî seroketî heye dibêje hetanî yek jin ne azad be em nikarin xwe azad bibînin. Yanî em jî em bi vî gotinî dest pê dikin, em dibêjin em ne azad in heta em bikaribin rastî ew hemû jinê hanî di hundir mal de ê ku êş dikişînin, jan dikişînin, rastî şidetê tên, rastî tundiyê tên, em bikaribin rastî destek bidin wa jinana, wa jinana ji hundir malê derxin. Em bêjin ji bo ku ronayî bibînin, ji bo ku bikaribin rastî derfet ji wan re çêbibe, ew ne jî kar bikin, xwe jî nas bikin û derdorê jî nas bikin. Ji xwe em jî yanî di dawî de ez jî dixwazim meselen vê rojê rastî li hemû jinan pîroz bikim. Yanî rojekî girîng e, rojekî ku em bêjin rastî tê de jin, em bêjin belkî pir jin nehene yan pir kes nehene meselen wateyê vê rojê nizanin. Lê rastî meselen rojekî ku ku têkoşîna ewqas jin bi Heta rojî îro berdewam kirî. Tiştê dawî ez dixwazim bêjim jî em ê bi rihê heştê azarê ew têkoşîna jinan ê ku di di wê roje de berdewam kirî heta roja îro meselen li her parçeyê Kurdistanê ne tenê li her çar parçeyê Kurdistanê li welatê derve jî yê ku têkoşîn dikin û ber xwe didin ji bo vê zihniyetê ji bo azadiya xwe bi dest bixin em ê rihê bi rihê heştê azarê em bêjin têkoşîna wan jinan a misûger bikin.